وەکی ئیرۆژێ ساڵا 2014 پێنج پێشمەرگەیان لەشکرێ ڕۆژ لە هەرێما کوردستانê دبەرەڤانیا diber miletê Kurdistanê da bi navê Mulazim Comerd Mişo, Slêman Hemza Hacî, Delîl Ahmed Muhammed Elî, Raed Beşîr Ahmed Yusuf, Mustafa Cerces Seîd di encama teqîna mayîneke çandî de li beraya Hesen Şam li navçeya Xazir ya ser bi Mosulê ve şehîd bûn. Di dema ku rûbirûbûna çekdarên Daişê li wê deverê dikirin, ew dever ji destên wan rizgar kirin. Pêşmergeyê şehîd Comerd Mişo yê 28 salî derçûyê zanîngeha Mafnasiyê bû ji xelkên gundê Girzîro yê ser bi bajarê Dêrgê Rojavayê Kurdistanê vebû. Herwiha Slêman Hemza Hacî jî ji navçeya Terbespiyê li devera Aliyan bû. Delîl Ahmed Muhammed Elî jî ji bajarê Qamişlo ye. Herwiha Raed Beşîr Ahmed Yusuf ji bajarê Mêrdînê yê Bakurê Kurdistanê vebû. Bi bejdariya bi hezaran welatî û alên Kurdistanê û lêlandina dayîkan hatin pêşwazîkirin, her pêşmergeyek ji wan li gund û cih û warê xwe bi xak hat spartin. Pêşmergeyên roj di 12 avdara 2012 de ji sala 2015 ve leşkerên roj bûna baskê leşkeriyê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ji destpêka avakirina xwe ve zêdetir ji 55 pêşmerge di şerê rûbirûbûna Daişê de şehîd bûne. Roja 22 meha 12 wek roja şehîdên leşkerê roj hatiye destnîşankirin.